Prensîpa 24 an, Îtaetê her çend bihîstina rastiya Xwedê di mezinbûna me ya giyanî de girîng e, divê em vê rastiyê di jiyana xwe ya rojanê de bi cih bînin. Guhdana dengê Xwedê tiştek e, lê guhdana dengê wî tiştekî din e. Ev prensîpek e ku ji danestûdandinên Îsa bi mirovan re di dema hinkirina wî de xwe vedike. Ev bûyera ku di xizmeta Îsa de ye, şikirina birûmet e, Îsa bi mirovan re dipeyivî, ji nîşkê va dengê jinekê hat û ew kir qêrîn. Mizgîniya Lûqa 11, 27, Birûmet e birûmet, ew dema ku wî ev tişt digotin, jinekê ji nav hemû wan dengê xwe bilind kir û jê re got, Xwezî bi wê zikê ku te hilanî û bi Memikên ku te hilanîn. Di jiyana vê jinê de dema ku ew dipeyivî, karê Xwedê û ruhê wî diyar e. Lûqa ev bûyer ji perspektîfa mirovî û xwedayî di derbarê bûyîna Îsa de tomar kir. Dema ku milyaket, Jibraîl, hat ba Meryem û Elîzabet, diya Yohennayê îmadkar. Bi gotinekî di Mizgîniya Lûqa yek de, Mizgîniya Lûqa 31, hevdîtinek Xwedê ye û milyaket jê re got, Netirse Meryem, çimkî tu li ber Xwedê kerem dît û niha tu yê bi zaro bibî û bibî û bi navê wî bidî Îsa. Piştî vê yekê Meryema ku dujanî bû, çû sedana Elîzabeta ku ew ji şeş meh dujanî bû û em di Mizgîniya Lûqa de dixwînin yek 41, Mizgîniya Lûqa de û 42, berketa Elîzabatê. Û dema ku Elîzabat silava Meryemê bihîst, zarok di zikê wê de baz da û Elîzabat bi Ruhê Pîroz tiji bû û bi dengekî bilind qêriya û got, Xwezî tu di nav jinan de û xwezî fêkiyê zikê te. Têkiliya her du nivîsarên di Mizgîniya Lûqa de çi ye? Ruhê Pîroz ji Lûqa xwest ku bûyerê di beşa yazdan de tomar bike da ku gotinên Elîzabat di beşa yekan de li ser bûyîna Îsa û Meryemê piştrast bike. Lê Îsa di eyata 28an de bi lêz û bez bala xwe ji Meryemê keçik veguherand peyva Xwedê dema ku got. Mizgîniya Lûqa, 11, 28, lê wî got, Belê xwezî bi wan yên ku peyva Xwedê dibihîzin û wê digirin. Giringiya Fêmkirina van gotinên cesûsa çi ye? Ji ber ku hinekan li ser Meryema pîroz sekinîn û di hin rewşan de ji îbadeta wê kirin. Rastî ev e ku Meryem keçkek ji wanek pîroz e ku ji hêla Ruhê Pîroz ve hatiye dujankirin, lê pêdivî ye ku mirov tenê li ser cesûsa Mesîh û peyva Xwedê be. Îsayê ku bû beden û di nav me de rûnişt. Pawlos ji Tîmotayos re nivîsî û di yek Tîmotayos re du du pênc de ji wî re got, Namaya yek Tîmotayos du du pênc yek navbenyar, çimkî Xwedê yek e û di navbera Xwedê û mirovan de navbeynkar yek e. Mirov Îsa Mesîh û Îsa yekta ye. Navbeynkar di navbera Xwedê û mirovan de. Divê em ji Xwedê re spas bikin ji bo rastiya ku Îsa li vir behs kir. Ev yek me ber pirsekê ji bo raman û bersivandinê vedike. Em çawa hîn dibin ku peyva Xwedê li şûna ku tenê guhdarî bikin, bi cih bînin? Berî her tiştî Aqûb di nameya xwe de nivîsekî xweş nivîsî ku em dikarin jê re bibêjin bihîstin û kiryar. Peyama Yaqûb yek 22 25 guhdarkirin û kirin, lê bila peyvê pêk bînin û ne tenê guhdarên xwe, xwe bixapînin, mîna mirovekî ku di neynîkê de rûyê afiranderiya xwe bibîne. Çimkî wî li xwe nêrî û çû û di cih de jî bîr kir ku ew çi ye. Lê belê yê ku qanûna bêkêmasî, qanûna azadiyê bixwîne û saxlem be û ne guhdarek ji bîr kir, Lê bibe kerîna peyvê ew ê di karê xwe de pîroz be. Bi Yaqûb re got, Lê belê ne ku tenê guhdaran dikin, ne yên ku peyvê pêk tînin. Di destpêkê de me got ku guhdarkirin tiştek e û guhdan tiştek din e. Bêguman berê ku em tev bigerin divê em guhdarî bikin û pirsgirikek ew e ku em dev ji guhdarkirîn û hinkirînê berdin û bi vî awayî Em tenê xapandin. Çima ewqas dijwar e ku mirov qonaxa bihîstînê derbas bike? Em çawa dikarin tiştên ku em dibihîzin bi kar bînin? Kitêba Pîroz va lêkolînê ji bo prensîpên ku em pê dijîn ya ku em hîn dikin, 1500 prensîpên bi sê lekerên bingehîn hene. Her prensîp bi kêmanî yek ji van sê kiryaran an jî hemahengî dihewîne. Tişta yekem, divê em û dikeve şûna hêdîbûnê. Ya duyemîn divê em û li şûna berdewamiyê degerê û yê sêyemîn divê bibe. Divê ew ji bo ku em jiyana herheyî mîras bistînin divê em bi Îsa Mesîh bawer bikin. Û heqa em ji qonaxa bihistînê an hiskirinê derbas bikin. Divê em bixebitin ji ber ku ev sê alî lazim in. Divê em di hişê xwe de bizanibin ku Îsa kî ye û divê em bi dilê xwe bersîv didin û hestên xwe bizanibin. Ev îbadet û qebûlkirin û di dawiyê de divê em bixebitin. Wê demê derbarê me de zanîn, hest û tevger. Digel hemî prensîp û bengehan me hevokên rastîn hilbijart lê ev nayê wê wetayê ku em ne hewje ne ku em zanibin an hîş bikin. Lê em gerekî bifikirin ku em çawa bersîvê bidin tiştên ku em di dilê xwe de dizanin û hêş dikin. Prensîp carekê din dibêje, Gitidarî her çend bi hêstîna rastiya Xwedê ji bo mezinbûna me ye giyanî girîng e, lê divê em vê rastiyê di jiyana xwe ya rojanê de bi cih bînin.